Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله أكبر الله Belê temaşevanên hêja careke din di bernama Rêya Heqîqetê de em li pêşberî we ne ji we teva re em dibêjin dem baş dema we xweş bê. Mêvanê me yê stûdyo jî ev ê hûn tev de bi xêr û selamet hatin ser ser û ser çava re hatin. Mêvanên me yê stûdyo temaşevanên me yê ku bernameyê me yê berê jî guhdarî kirine. Em dikarin hawa bêjin bernama çûyî me li ser nimêjê çêkiribû, ser nimêjê me sohbet kiribû em axivî bûn. Piranî ez axivîm rastî rê cih pir zêde negihate dema ku temaşevan ku hevalê me yê stûdyoyê tevlî bibin zehf dem nema. Ez dixwazim vê hefteyê vê bernameyê de zêdeyî hûn tevlî bibin mêvanê min ê stûdyoyê. Gelo we teva temaşe kir înşallah bernama çûyî? We lê temaşe kiribê li wê gorê hûn bikaribin em ji bo herka me wek hev bê. Em dibêjin belkî demin çêbin em pirsê cuda jî bigirin. Lê bila pirsê me girêdayiyê mijarê bin. Ji bo mijar zêde bela nebe em ji xwe re jê faydekî bînin. Wisa kurtasî bernama çûyî ya bêjim ji bo temaşevanên me yê nû belkî mêvanên me yê nû jî hene ê stûdyo û temaşevan jî belkî ê berê guhdarî nekiribin temaşe nekiribin. Gerçî em vêya her timî dibêjin temaşevanên me yê ku Televizyonê negihatibinê temaşe bikin ser YouTube'a Rêya Heqîqetê dikarin careke din bigihînin ji ber ku em weşana me li ser YouTubeê Rêya Heqîqetê ye jî ê ku negihatine televizyonê dikarin ser YouTubeê guhdarî bikin. Lê belê wisa kurtasiya wê hefteya çûyî me hawa gotibû. Heval em dixwazin hawa tişkî hawa bibêjin. Di alema Îslamê de mesela nimêjê meselekî pir pir tevrîhev e û pir pir nakokî tê de hene. Em bêjin li bin li bin guhê hev xistine. Hin tişt ji wateya wa derxistine. Çi tişta heyî tu ji heqê wê zêdetir pîvana wê zêdetir tu bidiyê ew xira dibê. Me got xwarin bê xwê nayê xwarin. 10 gram jê re lazim e. Pêwist e tu 50 gramî bavê jî ê ji xwarin bikeve nayê xwarinê. Vêya jî wisa çêbûye. Yanî nimêj me got îbadetekî pêwist e, me got pêdiviyeka mirovahiyê ye, beriya îslamiyetê hebûye, di hemû baweriya de, di hemû dîna de, di ola de heye. Lê belê di ola îslamê de tişta derheqê nimêjê de rast tê zanîn ema şaş e. Em dixwazin wa tişta ser wana hinkî bisekinin, wana zelal bikin. Mesela di Quranê de peyva salat pir derbas dibe. Tu li mufesirîna dinêrê ew peyv nimêj wergerandine. Ê tirkî û ê kurdî û ê erebî tev nav de. Wexta meriv bi eqlekî selîm baş bifikirê bi rastî derdikeve holê ku ev salat ne nimêj e. Ne nimêj e. Me got dema çûyî jî me got weke şixulê heft heşt ayeta de behsa nimêjê ew jî ne peyva salat tê kirinê. Îca evê ku tev sa salat wergerandine em dixwazin a ser vê şaşiyê vê vê rast bikin. Ez dixwazim vê hefteyê anha êdî hûn di vî warî de derheqê nimêjê de nirxandinê we an pirsê we hebin Ez dixwazim hûn tevlî bibin. Kî ji we dixwaze dest pê bike kerem kin. Ji we hevalên me nê stûdyoyê re tevara merheba dibêjim. Hevalên me nê ku me temaşe dikin tev silav û rêzê xwe dikim. Nimêj ser viya wê ez karim bêjim Seydayim. Ka melayê me nê anayîn wexta ku wehzê xwe didin dibêjin kî nimêj stûna Îslamê ye. Lê belê wexta ku Îslamê da, wexta ku Îslamiyet hat, wexta ku Hezretî Muhammed da, herê nimêj. Rastî heye, beriya îslamiyetê jî hebû, di îslamiyetê îslamiyetê de jî heye. Hema ev tişte heye kî çawa bêjim mesela ev tişta heye kî ji beriya nimêjê tiştê ku ferz e ne. Yanî nimêj ferz e, nabêjim ne ferz e lê belê beriya nimêjê jî mesela koletî hebû, heq hebû, hiqûq hebû ev tiştana kes nayne ziman. Hema dibêjin nimêj, rojî, hec, zekat, qurban yanî ji vana ferztir tişte ne. Mesela di wexta pêxemberê me de dema ku digot digot en zengînê we heta ku en feqîrê we kolê we hûn ê li tev sifrekê rûnin nan bixwin vebixwin yanî pevrevatî bikin. Lê belo ew ew çax rabû yanî îro bûye beriya îslamiyetê. Ev mezinantî ev kîbîr tev rabûye yanî. Kes ser va tiştan nasekine ser nimêjê disekine. Ha îro nimêj temam nimêj îbadetek e. Beriya îslamiyetê jî de beriya îslamiyetê de jî îbadet hebû, niha yê ana jî hebe, her zeman îbadet hebe. Îbadet şukriya Xweda ye. Mere şukriya xwe bi Xweda Xwedayê xwe tîne. Yanî ji ber wiya em qayîl in mesela nimêj herê birayê li pêş be lê belê tiştê ku dina yanî heqê, hiqûqê, edaletê, ehlaq va tiştana em qayîl in viya jî xwe bide pêş. Ne tenê nimêj. Yani tu dibêjî nimêj li pêşiya van e an piş van e çawa ye? Em ê ser wî hawayî hinkî biaxivin. Ez dixwazim yek bi yek em hinkî wisa ser pirsê we bisekinin baştir e ku em pirsa tev top bikin û wê tevlîhevî çêbê. Ez ê pênc deqekî ser vê hinkî wek bersiv. Belê kerem tu dibêjî tişkî. Belê Seyda. Niha ez dixwazim vê bêjim ser mesela stûna dîn bernama dî de jî me anî ziman lê wexta ku pirs çêbê bersiva pirsê daha xweştir zelaltir dibê. Min di televîzyonkî de ev tişta ha anî ziman berê televîzyona me hebû li Amedê me bername çêdikir. Nimêj stûna dîn min got ne stûna dîn e Melayekî hevalê me telefon kir, îtiraz kir, bertek nîşan da got tu çawa dibêjî? Got hedîs heye û got me sed dera jî duwazdeh de gotiye. Min got em bi hev re lêkolîn bikin. Em lêkolîn bikin ka ev çawa ne. Bawer bikî heta heft alimê hedîsê, heft alimê hedîsê ê ku beşa wa bes ji hevgirtina hedîsê rast û darew e. Ê ku mutexessis in. Heft alima gotiye ev hedîs ne hedîsa pêxember e. Gotineke ji xwe re hatiye gotin ema kirine malê pêxember. Ji bo gotina xwe buha bikin. Îmamê Newewî di nav va heft alima de çi gotiye tu zanî? Gotiye ev ne ev ji xwe nakevêt di çerçova hedîsê de jî. Yanî hewce nake mirov li vêya hedîs olaraq nêzîkî vêya jî bê. Ev ne bi hedîstî mirov ne hêja mirov lêkolîn jî bike. Ev tu eleqa vê bi hedîsê ve tune. Lê belê meriv bêje ev ji ku derketiye hin tişt tê têne gotin meriv wisa baş bizanibê ku hema wisa tiştek ji ber xwe ve jî dernakeve meydanê. Dibe ku ev vî hawayî bi şîrovenê hin alimê mezin, bi nirxandinê hin zanaya ev derket bê holê. Çawa derket bê holê? Salat bi mana wê ya rastî, bi wateya wê ya dewra pêxember bê, ew dibe stûna dîn. Wateya wê ya dewra pêxember me got çi ye? Me got salat bi mana parvekirin e. Salat bi mana hemû dîn e. Ne mana nimêja çar hereketê ku em dikin em dibêjin qey nimêj ew e. Em dibêjin qey ew ferz e, ew şertê dînê îslamê ye. Salat ne ew e. A tu bi vê wateyê nêzîk bibê, dibê ku meriv bêje ev ya stûna dîn e jî. Lê belê va aliman ne ji ber xwe ve gotine ev ne hedîs e. Ew hedîsa ku dibêje es-salatu îmaduddîn ew hedîs daîf e. Bi heft alimê hedîsê gotine ev hedîs daîf e ne hedîsa pêxember e. Hat ser çi? Hat mana ku tişta ku em dikin, doza ku em dikin. Em dibêjin mêj ji heqê wê derxistine, pîvana wê derbas kirine, ew me mafdar dike. Ku em di dawa xwe de rast in. Nimêj heqê wê tune tu bibêjê ev nimêja hereket, ev hereket çima? Çimku tu fayda wê tune ji însanê pêştir, ew ku digê pêştir fayda wê tune ye. Ne ji Xwedê re ne ji kesî re. Ha ji bona vê yekê tu vêya wisa mezin bikê tu bê şertê dînê îslamî ye û tu bêjê stûna dîn e. Dîqeta însanê dikeve ser, dibêje ka ez wa çar hereketê xwe pêk bênim, dibêje qey ji xwe dîn tev min pêk aniye, a di vir de kêmasî çêdibe. Em dixwazin însanê me vê zanibin. Û zêde jî ez ser vê hewqasî dikarim yani em dikarin bernameyê tevî jî ser vê dirêj bikin. Lê belê ez bawerim hate fêmê yanî nimêj stûna dînî ew ya bi şertê va hereketa ev ya ne stûna dîn e. Ema tu bêjî ew parvekirina ku hikmeta xwedayî û sîstema Hezretê Muhammed xwestî bêne nav însaniyetê tu bêjî tamamê dîn e ê ew ya rast e ew ya dibê stûna dîn. Lê belê va heft alimê he çima gotiye ne hedîs e? Ew ya me mafdar dertêxe. Kesekî sa vî warî de tişkî bêje heye başqe. Hûn mesela stûna dîn. Nimê stûna dîn e hate fêmê yan na? Zelal bû hinkî. Em dikarin kesek ji we tişkî dibêje başqe? Kerem ke. Seyda merheba. Em heftê berê pirsek pirsî bû ez bawer im wextê me qîm nekir. Bername bername xelas bû. Min got ez vê heftê jî dîsa ser nimêjê di pirsa bikim. Pirsa min a yekemîn dibê kesek nimêj neke qetla we helal e. Ez diqalim ez ya bielimim. Duyemîn jî ji bo nimêja înê. Dibêjin kesek sê ca sê hefta ser ev neçe nimêja înê yanê ji dîn derdikeve û ê me zewicandî bi jî mara betal dibe. Tu karî bersivê vana bide ez kêfxweş dibim. Baş. Bi rastî êşa me ya ev pirs gava tê kirinê bi rastî êşa min a ku li hemberî şaşiya ku nava alema îslamê de Em anîne vê halî êşa min careke di birîna min vedibe yanî bi rastî jî ev ya pir serê min min serê xwe vê meselê re êşandiye. Berê me di kitabê fiqhê de dixwend em jî hinkî pêvajo pêvajo em wisa hinkî pêşve çûne wisa jî bêjim em pir pêşve jî neçûne yanî li gora halê xwe yê berê em piçkî baş bûne. Li ser va tişta gelkî me serê xwe êşand heta em gihatine vê astê. Îro em bikaribin pêşberî çend camêrê wek we û pêşberî alemekî bisekinin û em ji we re hin tişta bêjin, me serê xwe vat şer êşan heta ku em gihatine vê astê. Binêre ji xwe mezhebê em bêjin alê şîa em ji xwe hîç ne qet nekevinê. Mezhebê alê sinnî em bêjin Şafî, Malikî, Hembelî. Dibêjin însanê kesê ku sê ferzan nimêj nekê tê kuştin. Ez difikirim, digerim di Quranê de lêkolîn dikim ayetekî ku vêya em bibêjin bibe palgeh ji vê re yanî bibe dayanaq ji vê re çavkaniya vê di Quranê de tune ye. Ê ev çawa çêdibe? Ez difikirim, lêkolîn dikim, dixwînim, dîroka mezheba, dîroka alima. Ev alimê hanê hemî hatine îşkencekirin, hatine hebiskirin, di zemanê xwe de, di dema xwe de nehiştine xweşî ji xwe bibînin. Wan desthilatdarê wê demê, hikûmetê wê demê, wa xelîfê zalimê dewra wan nehiştiye ev alimê hanê xebatê bikin. Îmamê Henefî ev e me deh ca aniye ziman di va bernama de. Îmamê Henefî cenazeyê wî ji hepsê derxistine. Îmamê Şafî 11 salan maye di girtîgehê de. Îmamê Malik Hembel îşkencê ku ba kirine giriyê mirov li wa tê. Ê gelo ev xelîfê ev zalimê ku ew wana dane îşkencê ne mana wê demekî wan tiştê gotine hûn şaş in heta ku dane li hemberî wa derketine sîstema wa qebûl nekirine ne pejirandine heta ku ew bûne hedefa wan sîstema ne wisa ye. Ha gelo Tu li gora wê demê bifikirî. Wê demê derfet tune, matbaa tune, pirtûk tune, qelem, derfet yanî tune tune. Ne ku kê, derfet tune bûn. Wan zalima ku ew alim wisa girtibin, tu bawer dikî ku hiştibin fikrê wa jî rast werin bigihine me? Mantiq vê qebûl dikê? Ya îro îro em dibînin îro gava hikûmet yekî digirê ewlê diçê dokumanê wî diçê pirtûkê wî bilgisayara wî teva dest deynê ser ne. Eger karibe yê pirtûkxana wî bê şewitênî mesela her keskî dolaba me malê me de pirtûkxana me tune ye. Dem gava bigin yanî meyze dikin ji destê wa dere. Karibin yê wa kitaba pirtûka teva şewitênin. Lê belê dije bişewtên min jî ew pirtûk belav bûye li alemê li cîhanê belav bûye. Li cem vî tenê tune heta ez wan da bikim. Qey min pirtûka wî şewitand. Ev pirtûk belkî êdî her tişt bûye cîhanî, êdî dewlet jî nema ne wisa. Pirtûkekî li vê tê çapkirin, tu dikarê bişînê Ewropa, tu dikarê bişînê Rojhilata Navîn tevî mesela ana pirtûkê welatê. Her çar terefê dinyayê li Amedê peyda dibin. Rast e. Bi îngilîzî peyda dibin, bi erebî peyda dibin, bi rûsî peyda dibin, her terefê. Ema wê çaxê ne wisa bû. Wê çaxê ji xwe re yekî çend ser çermê dewara, ser pelê xurma pehn e, pelê xurma wisa serê dinivîsîn, hestiyê heywana ku wisa pehn bana serê dinivîsîn, ji xwe re ser tişte wisa dinivîsîn. Kevirekî pehn bidîtana ser wî kevirî dinivîsîn, ji xwe re çend tişt qurzîkî de çêdikirin. Gava digirtin ew dokûmanê wa jî dibirin, îmha dikirin. Lê belê ji ber ku navê wa pir dîrokê de şeref mesela kes karê bavêje Îmamê Henefî. Kes karê bavêje Îmamê Şafî. Ha di pay de ji ber ku navê wa pir sa mezin dibû, şeref dibû, îca wan sîstema digote hinekê din, digot wan îca ser navê wan tiştê ku wa dixwest. Tiştê ku dixwestin insana bidine pejirandin, bidine qebûlkirin, îca etîketa wan lê dixistin. Digot Şafî ev gotiye. Kesî nedikarî bêje wala ne rast e. Yekî zanîba jî nedikarî dengê xwe bike. Ez vê ez vê behsa kê dikim hûn zanin? Ew Yezîdê ku 72 insan ji malbata pêxember, ji torinê pêxember kuştîn. Ez behsa wî dikim. Yani ev ya abartma ye. Tişkî nepxandinek vir de heye tiştê ku ez dibêjim. Ew Yezîdê ku 72 kes ji malbata pêxember kuştî û gotî hespa ve bidine nav gewdê wa bila gewdê wa nava heriyê de nava çamurê de bieciqin. Ha ew Yezîd e. Ew ê din jî dewama wî bûn, ne kêmî wî bûn. Xelîfê Ebasiya mezheb Emewî belkî Îmamê Henefî gihatibine jiyana wî serî de, lê Îmam tev dewra Ebasiya de ne. Lê belê ew Yezîdê ku di pey xwe de em bêjin xelîfê pey wî de hatî jî ne kêmî wî ne. Yani weke Yezîd in ew jî. Ê Ebasiya ti qenciya wa ji Yezîd neçêtir bû. Tev ji hev zalimtir bûn. Ji bo çi hûn Îmamê Malik didine îşkencê? Dewra Xelîfe Ebasiye de îşkenceyê ku li Îmamê Malik kirine, wê çaxê nîqaşek wisa çêbû. Digotin Quran mexlûq e an ne mexlûq e. Yanî Quran kelamê qedîm e, hatiye afirandin nehatiye afirandin ser vê ev mijar kî bi serê xwe ye. Em nekevine vê mijarê. Di vir de me got Îmamê Henefî tenê tedî me veqetan me got Şafî Malikî Henbelî dibêjin tê kuştin kesê sê ferz nimêj neke. Ema Îmamê Henefî dibêje tê hebiskirin. Çawa hiştine ev rayî jî bigihê ez vêya de jî yanî heyret mame. Lê belê Îmamê Henefî bi rastî jî pir însanekî wisa ehlê rayê bû. Pir hedîsê pêxember nava mezhebê wî de tune ne. Çima? 200 Îmamê Henefî di notê piştî hicrî not salî hatiye dinyayê. Em bêjin 150 de wefat kiriye. 150 sal piştî pêxember wefat kiriye. Piştî hicretê yanî. Di dewra xwe de têra xwe nedîtiye hedîs ku were mezhebê xwe li gora wa hedîsa pêk bêne. Pirî ku tevlî hev bûye. Pirî ku li bin guhê hev ketiye. Pirî ku tiştê nerast ketine nav hedîsê de. Yanî alim dibêjin Îmamê Henefî 17 hedîsa emel kiriye. Mesela ana ev mezhebê fiqhê, alimê fiqhê delîlê xwe ji Quranê tênin, ji hedîsê tênin, ji îcmaa alima tênin, ji qiyasê tênin. Çar tişt in. Çar çavkanî ne. Îmamê Henefî nikariye ji hedîsê têra xwe delîl bibînê. Bêje ser hev de 17 hedîsê wî hene. Ha di vir de em bawer in meselê mêjê jî di vir de nepixandin çêbûye. Wê çaxê ev zilmê he wê çaxê bûne 1400 sale îca tişt zaman bi demê re diguherin. Yani wexta ku digihêne hevdû peyre demê de diguherin. A di vir de nimêj ji wateya wê derê xistine. Nimêja înê Dewra pêxember de aleyhî selatû weselam tiştê ku em digihinê, tiştê ku em jê fêm dikin li meydana gund, li meydana em bêjin bajêr, ji xwe bajar piçûk bû, şaxî Medîne qey 10,000 insan bû, weke beldeyekî anha bû, bajarokekî piçûk yê anha bû. Hemî dihatine wê derê, sibê û êvarê, ayet bêje hîne tumsûne ve hîne tusbîhûn, ji vê derê dibêje ji xwe. Sibê û êvarê dihatin ba hevdû, Derdê kê wa heba, kulê kê wa heba, kêmasîkê kê wa heba bi hev re parve dikirin. Li wê derê jî du rik'et nimêj ji Xwedayê xwe re dikirin. Ê bi hev re dikir, ê bi tenê dikir. Nimêj tişkî ji dil tê. Yanî gele ji dilê mirov were. Ne ku ji ber tiştekî mirov bikê. Nimêja înê em bêjin ev civînê din, civînê hinkî wisa serbest bûn. Kî dikarê were, kî dikarê ne, keyfa xwe ye. Lê di hefteliq Mecbûrî civîn hebû. Civînê mecbûrî divê her kes tevlî bibe. Yanî uzrekî mezin. Tune bê, gerek her kes tevl bibe. Mesela di vir de nîqaş cê nîqaşê ye. Dibêjin qey çima nimêja înê ser jinan ne ferz e? Dibêjin qey ji bona ku kêm in, yanî ji bona ku bêqîmet in ser wan ne ferz e. Na, tişkî wisa tu nîne. Ji ber ku jin wê çaxê wezîfa wa bes wezîfa malê bû, lê nêrîna zarokê bû. Digot eger ku ser wa ferz be terka malê bikin, her kes ji mala xwe derê were, wê zirar çêbin, wê ziyan çêbin. Li ser jinan ne ferz e. Ema ku bikaribin gere tevlî bibin yanî. Derfetê wa hebin. Mesela sê jin malê de hebin, di do diçin yek dimênê li ber malê em bêjin. Di vê wateyê de yanî li gora sosyolojîk jiyana wê çaxê ev mesela înê hatiye çêkirin. Îro tu nika vê mesela vê hawayî bidê meşandin. Îro şertê îro qebûl nake. Jin di her qadê jiyanê de heye. Jin û mêr bi hev re her îşî dimeşêne ne wisa ye. Hele hele di di rêxistina Kurda de herî dawî demokrasiyekî wisa çêkirine, wekheviyekî wisa nava jin û mêr de çêbûye pêş ketiye û îşala hê jî pêş bikeve tam sererast bibe. Ez gelê car dibêjim, ez dibêjim wê ev milet pêş bikeve. Çima? Heta aniha ser ningekî diçû. Aniha ser du ninga diçe êdî. Heqeten anha mirovahî wexta ku mêr tenê li pêş be jin bêqîmet be wê çaxî ser nigekî diçe. Gava ser nigekî jî herê weke ereb maşîneyekî hewceyî di di tekela bê tu ser tekelekî biçê. Kayê çawa biçê? Ha ji ber wê em jî ketine vî halî de. Ha ji bona vê nimêja înê jî yanî yekê ku uzrekî hebe, pirsgirêk hebe, lê belê ne di îro. Ne di îro de ha. Îro li bi gor min wela bertek çêbe çênebe jî bi keyfa xwe ne. Rexne jî belkî werin. Li gor min îro çowin çowin webal e. Lê eger ku sîstemek rast hebe, rêveberêkî rast hebe, ola îslamê ne dibin dibin esareta dagirkera de bê, ne dibin malzemeyê kesekî bê, ha wê çaxê farz e meriv herê, uzrekî meriv, îşekî meriv, karekî merivê mecbûrî, nexweşî ye, mişhetî ye, aborî ye. Heval niha mesela ser mêjê heftiya dî me ser vê zehf xeber da. Yanî nimêj ne tenê ev tarzê ku em dikin e. Nimêj bîranîna Xwedê ye. Mesela ayetek gelek balkêş bû min wê rojê dît bi xêra we û bernamê ez wisa heyret mam got yanî çawa ser vêya nîqaş hene ecêba çawa ser vêya nîqaş dikin. Ayetê wisa eşkere, wisa eşkere, wisa eşkere Mesela Suretê E'raf ayeta 205. Mesela hûn jî dikarin telefonê xwe de vekin lê binêrin. Bismillahirrahmanirrahim Vezkur rabbeke fî nefsike tedarruan ve xufyeten ve dunel cehri minel qewli bil guduwi vel asal ve la tekun minel gafilin. Dibê Rabbê xwe bila Rabbê te di bîra te de bê, di nefsa te de bê, her timî Yanî bawerî pê hebe û her timî bila di bîra te bê. Ê bawer bikin hevalno gava meriv ji xwe re dimeşê, meriv tenê dimênê, meriv meyzetî meriv dibêje yaw ka ev xweda çawa ne, ev kaînat çawa ye, ka gelo ez gora riza a vî xwedayî me ne gora wî me ev nakeve aqlê meriv. Ez dibêjim qey dikeve aqlê her kesî. Bi xweyê min ez dewamî dikeve aqlê min. Aha ew saet ew bîle ew nimêj e ha. Nimêj bîranîna Xwedê ye. Êdî tu çi tarzî dikê? Tu wekî Sunniya dikê, tu wekî Şîiya dikê, tu wekî Elewiya dikê, ew saza Elewiya li gor min nimêj e. Ew saza ku diçin wê derê xwe aram dijîn ya, xwe paqij dikin ha. Ne ku diçin wê derê hema hema ji xwe re wisa keyfekî û şehwetekî dikin na. Diçin wê derê xwe yani dijîn arinma, xwe dipalênin, xwe dizenzilênin yani wê derê xwe paqij dikin. Heqeten Fayda wê jî ji war e. Meriv dizane yanî meriv dikarê bi gire istisna ji her derî re hene, ji her tiştî re hene. Lê meriv dikarê bêje ew çûna wa wê derê faydekî jî didê wan yanî. Ez vêya dibêjim ne ku ez yaxê jî dişewitînim. Keyfa min pir ji elewiya re tê exlaqekî ya wisa meriv pê bikaribe pê pasin bidê jî heye yanî. Sebebê ha ev îbadetê wan va têne vî halî. Nimêja înê Gekê Recep ez te re bêjim. Nimêja înê li gora sîstemekî ku rast, sîstemekî ku adîl, sîstemekî ku dîn bi kar neynê hebê gereke meriv herê. Wê wê civînê hazir bibe lê belê pêdiviya wê civînê pêk were. Pêdiviya wê civînê çi ye? Pêdiviya wê civînê ew pêşengê wê derê alim e ka wezîfedarê em bêjin rêxistinê be yanî hatiye wezîfedarkirin em bêjin ew Çi lazim e ji bo çi hatiye çêkirin wê derê mizgeft dewra pêxember de ku wan tişta pêk bêne. Bernama çûyî de min got mizgeftê def lêxistine, dawet kirine. Yanî tu niha erê bijê wela filan kes şîna we hebû şîna xwe camî de danîbûn camiyê e wow çi guneh e ya. Ça jî vedixwarin tê de belê wela ça uf çûne helakê. Heta va sala jî bawer bikî Me bi xwe jî zehmetî dikişand. Ji zarokiya me de ji me re dihate gotin, digot gune ye camiyê de neaxivin, mizgeftê de neaxivin. Me digot qey mirov mizgeftê de biaxive gune ye. Ya mizgeftê de dawet kirine dewra pêxember de. Daweta xwe li mizgeftê kirine. Hazretê Ayşe dibêje, dibêje min carekî li wisa di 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 paca hicra Ayşe li camiyê dinêrî. Li mizgefta pêxember dinêrî dibêje min dî wisa ji xwe re li defê dixistin dibê min jî awa lê nêrî guhdarî kir dibêje pêxember jî tê mêze dike Ayşe bide dibêje serê xwe danî ser milê min û awa rûyê xwe danî ser rûyê min dibê wî jî guhdarî kir. Yani li defê xistine camiyê de mizgeftê de mizgeft da mala gel bû wê çaxê. Her tişt pêwistiyê gel di wir de dihate pêkanîn. Niha vale kirine bes kêrî tiştekî tê. Yek tiştî dikê. Hele hele sîstema îro ji xwe re xistiye wekî cihê qişla xwe ya eskerî dua ji eskerê xwe re bikê û insana pê razênê bêjê van tişta bêjin van nebêjin we razênin bêjin kî mêja xwe bikê rojiya xwe bigire heca xwe bigire teqez ew xilas bûye Û vî hawayî mizgeftê me didine domandin, em destê xwe jî çêdikin, gel bi malê xwe bi destê xwe çêdike û çê teslîmî wan dike, ew jî tên ji xwe re siyaseta xwe tê de didin meşandinê. Dewra Emewiya de wisa çêbû. Dewra Emewiya de tê gotin, tê rîwayetkirin, di rîwayet di vê meselê de jî hene. Nimêja înê Du rik'at nimêj dikirin, we'z piştî nimêjê dikirin wekî îdê, ne wisa? Îda wisa ye. Dibê dewra Emewiya de pirî ku di mizgeftê de pirî ku propagandayê xwe kirin, wê sîstema zalim propagandayê xwe mizgeftê de kirin. Ew Yezîdê ku 72 ji torinê pêxember, neviyê pêxember kuştîn, mizgeftê de Kiribû cihê propaganda xwe. Milet di rik'et nimêja xwe dikir digot bi Xwedê min nimêja xwe kir ya ferz ev e ya baş ev e sohbet e ne mecbûr im. Hema di reviya diçû. Meyze dikir ca mizgeftê de kes nema. Meyze dikir mizgeftê de kes nema. Paşê rabûn çi kirin? Gole sohbet anîn pêşiya rik'eta, rik'et birin piş sohbete û vî haweyî heta îro jî hatiye em bêjin qey wisa dewra pêxember de ne wisa bû ha. Bi rastî jî dewra pêxember de ne wisa bû. Ê mana wê nimêj her awayî tê leqandin. Yanî di mezheba de newekeve. Ha demek ev nimêj ne ev salata ku Quran behsê dike ne ev nimêj e. A di vî hawayî em dertêxin. Yanî me nizanim hate fêmê nehat fêmê nimêja înê ew ê ku gotine ew nepixandin e yanî abartmayekî zêde ye ku wisa xwestine ji pîvana wê derxin tiştkî wisa tune ye. Deh cuma jî tu neçê tu naçê feqet wekî ku sîstemekî adil rast hebê û civînek hebê tu neçê mîsal ez bêjim rêxistin civînekî çêkê tu neçê wê civînê ka tu çiqasî şaşî tu çiqasî ew rêxistin ji bona xweşiya xwe çêdikê ji bona xweşiya te ji bona fayda gel çêdikê û tu zanî civîn heye û tu neçiyê ka çiqasî tu gunehkarî duê ya înê de jî tu hewqasî gunehkarî yanî ew ya jî gunehkarî heye nabêm tune ya ha yanî mesela em pêwîst e em bi hev re jiyan bikin wisa ye rêxistinek bêje werin em ji xwe re civînkî çêkin em hin tiştê xwe jiyanê pê biaxivin ew jî bi qasî wê mêja cum'ê ferz dibe yanî ha e ne ku wê ya kêm dikim ha Şaş neyê fêmê. Lê ew tişta ji bona xweşiya însanê ew civîna çê dibe ew jî weke nimêja înê ew jî di asta wê de ye ne kêmî wê ye ha. Kî di xeydê na xeydê bi keyfa xwe ye. Belê. Ez vê de dikarim vî hawayî bêjim hewqasî bêjim nimêja înê yanî wekî nimêjê din pir pir ji wateya xwe dûr ketiye. Mêja înê bi xwe ji va mêjê din bêhtir ji wateya xwe dûr ketiye. Tiştek tê de neşne vale kirine. Ji bona vê yekê. Îro gelek ji me dipirsin bê em em çi bikin? Yanî em dibêjin qey em neçine mêja înê em gunehkar in. Em diçin jî em gunehkar dibin ji ber ku tiştê ne li rê. Meriv dizane tiştê ne li rê çi ne ya? Her kes zanê. Yanî ev van sîstema û van simsarê dîn. Simsarê dîn hûn zanî kirî ne wisa? Ev ê ku bi dîn ji xwe re qezenc dikin. Ev van simsarê dîn milet kirine wekî robot bijin qey wisa milet nezan e. Milet zana ye. Wela milet zanê çi çi ye. A ji bona vê yekê ez hewa bêjim yanî mêja înê civînê insaniyetê wek hev in. Kerem kin. Mikrofonê Qalê Hemed. Ez ê vî tişta bêjim Seydayim. Ka beriya vî muavî vir da wexta dema pêxemberê me da roja îniyê mirov diçû cemiyê nimêja îniyê nimêj dikirin Biherî yani ji nimêjê wêdatir rû diniştin sorinê wa hebana nîqaşîk di nava deh mirova de heba rû diniştin bi hev xeber didan ya li hev sar dikirin li hev ayrmîş dikirin lê belê îro kes li wiya nagirin. Berê mirovekî mekse yardim ji re lazim ba ê biçiya roja îniyê bigota ez mihtacim ji re alîkarî dikirin. Lê belê îro ew nemaye. Îro bûye kî sîstem yanî propaganda xwe dike başka tu tiştekî nake. Haya kesî ji nimêjê tune ye. Yanî îro em daxwaziya me ev e kî îro diyanet mesela camiya îmama serbest bêlikî seba ku çema seba ku îro Melayê ku di camiyê de roja înê weezan dide, bira li ser kaxida Diyanetê nebe, bira defterê kitabê veke, Xweda Teala çi gotiye, Xwedê çi gotiye, bira ji Xwedê xeber de, bira hedîsê pêxembera bêje, yanî xeberdanê Diyanetê nebêje. Yanî îslamiyetî ev e. Îslamiyetî ne ku meriv propagandayê xwe bike. Banga te jî û ya hemû gelê me jî û ya me jî Ya alimên em bêjin wezîfa xwe dixwazin ji dil ji can bikin jî banga me teva jî ev e. Em hêvî dikin ey sîstem no, sîstemê Rojhilata Navîn hemû dev ji alima berdin, dev ji diyaneta berdin, bila ew ji xwe re xwe birêve bibin, ew zanin xwe birêve bibin. Niha mesela berê demekî yanî em propaganda kesî nekin, em propaganda rastiyê bikin. HDP got diyanet Bila tune bê ku em rakin Diyanetê. Ema nizanim çima wî çaxî ne zanîn zelal bikin, ne kesî serê zêde me hingî bername çêdike min digot jî lê nizanim çi qedirê hat fêmê nehat fêmê. Ev Diyaneta tarzê di bin destê sîstemê de bê, ev Diyaneta ku girêdayê sîstemê bê û piyonê sîstemê bê, ew Diyanet ji fayda xwe hezar qet bêhtir zirar e. HDP dibêje weya xwe de sîstemê me yê kurdî yanî îro dibêjin ez bawer im başûr jî wisa ye. Yanî mela, alim ew xwe rêxistin dikin. Xweser in yanî di nava dewletê de xweser in. Di nava dewletê de xweser in. Ha diyanetekî wisa dibêje bila hebe ne ku diyanetekî girêdayî sîstemê. Yanî ne ku dibêje bila ji bin de tune bê. Bije bila xweser bê. Mesela alim ji xwe re pêşengekî bibijêrin li ku derê û xelîfe rûniştî li meqamê xwe bêje bila filan kes serokê diyanetê bê. Ferqa wê çiqas heye? Û xelîfe tiştekî jî nizanê. Bi rastî jî ê berê jî nizanîbû yê ana jî nizanê. Ê xelîfe niha dibêjim jî ez ji pehnekî dibêjim. Yani yê îro jî camêr bi xwe jî got serokkomar got got ez kitaba naxwînim. Rastî jî nexwendaye. Bi barbarî dimeşenê yani ne bi zanebûn, ne bi hostayî ya dixwaze bila me me bixeniqêne jî. Ez ê vî tiştê bêjim Seydayim. Ka beriya îslamiyetê dema xrîstiyanî de keşeyê ayinga mesela papazê ayinga wa jî mesela dewletê bi ser încilê dewleta xwe yê netmîş dikirin, di herba da biya, di axaftina da biya tev li ser încilê yönetmîş dikirin. Ê ka çawa bû wexta ku mîze kirin ku nabe. Mîze kirin ku nabe mesela îslam şey xrîstiyan alemî rabû got kî ji Vatîkanê re vesaîre yanî ji papaza re got kî hûn îşê xwe nê dîn binêrin em ê siyaseta xwe ûlke geçimê binêrin. Ji hev dan alî. Ya yanî pir baş bû, pir xweş bû. Gihatin çi astê Ewropa? Îro îro hatine gihîştinekî wer demekî xweş, wer demekî baş, wer huzurekî baş. Yanî ez qayîl im avî tişta li cem me jî hebe. Wexta ku mele mele di camiyê de weezan da, bira kîtaba Xwedê veke, bira hedîsê pêxember veke, ji wana xeber de. Yanî bira tiştê ku diyanet dibêje bira wana nebêje. Ev ya kekê min çawa çêdibe? Ev ya bi gel çêdibe. Bi gel çêdibe. Gava dî min got hin dipirsin bijin mêja înê em diçin em gunehkar dibin. Bawer bike min ji çenda re jî gotiye hûn herin hûn gunehkar dibin hûn neçin çêtir e. Mêzê ev ya niha bi zahirî tişkî gelê xirab tê xuyakirin ne wisa ye? Tişkî nebaş tê xuyakirin yanî tişkî em bêjin ne di rê de tê xuyakirin. Ji bo çi min vêya ez vêya bijim zanî? Ey gel, gelê hêja gava hûn nexwazin sîstem nikare bi we bidê kirin. Hûn diçin piş di vê rewşa xirab de, di vê sîstema nerast de hûn diçin piş melel camiyê wek berê hûn dibine hûn dipangihin wekî qapoyê hûn dikevine piş hevdu. Mele jî şûn xwe de dinêrê maşallah cemaeta min temam e. Diyanet jî wê derê meyze dike dibêje cemaeta te çawa dibê wela cemaet fûl tijê ye. Gerçi ev ya jî em zanin çiqasî ketiye ew ya jî em bêjin. Wê çaxê dibê wela demek ev tişta em dikin rast e û dewam. Ser şaşiya xwe dewam. Ferz ke sibê gel tev protesto kir. Neçû. Xwe da alî wê diyanet jî bibêjê. Wê rêxistin jî bibêjê. Bêje wela viya şaş bû. Me şaş kir ka em xwe berçav re derbas kin. Çi bû? Wê wa şaşiyê xwe rakin. Ê wa şaşiyê xwe rakin, ê vê kêmasiyanê ji holê rakin wê însaniyet ji xwe re rehet bibe. Ji ber vê yekê ez dibêjim çûn webal e. Çûn webal e ji ber ku tu wa li ser wê şaşiyê dilê dewam kirin. Ez ji bona vê yekê em ser vêya disekinin. Wexta ku anha welatê me jî wekî Ewropayê bikarîbûye meselê dînî û dewletê ji hev biqetanda, Ji xwe re aliyê dînî xebatê xwe bikirana, dewlet jî siyaset jî alê xwe bikirana, xebatê xwe bikirana û ji hev jî qut nabin, bi hev re car cara ew ê wa jî çêdibin. Alîkariyê wa çêdibin, em bêjin cana nakokiyê wa çêdibin, ev va hevdu rast dikin, hevdu tamam dikin. Ema diyanet ne serdestê siyasetê ye. Îro mesela di welatê Tirkiyeyê de tişta herî nebaş, tişta herî xirab partiyê siyasî bi îslamiyetê mezin dibin. Rast e. Partiyê siyasî bi, bi propaganda dîn, bi xeba, bi karanîna dîn mezin dibin. Aha ev musîbetekî mezin e. Belê, hûn ê tişkî bêjin kes dema me jî hêdî hêdî ber dawî ve diçê. Eger ku pirsê we hebin zû em ew bikin ji bona em dawî li bernameyê jî bênin. We tiştek bigota? Seyda wala tiştek tewsa got ama min sê kelîme bêjin. Dema me hê pênc şeş deqekî heye, şeş heft deqe. Mesela li me jî piriyek wisa pir mezin kirin. Belê. Mêrik zilmê dike û hevaltiya zalima dike li mêja xwe dike. Belê. Qet li mêja xwe texsîr nake. Hem de wexta mela azan jî de bi bazdanê bazda diçe dikeve mizgeftê û hem de li sira pişt mela jî disekine. Faîzê dike eynî tişt dike, diziyê dike eynî tişt dike, bêexlaqiyê dike eynî tişt li mija xwe qetîyen li mija xwe derbas nabe. Hela camêrekî ku dewamî diçe Çînê tê dibê bawer kî dibê tên dibê van misilmanê me yê li mêşker dibê têne Çînê dibê malê yek na dido na qelîta sêya dibê marka baş dibê dibê li ser binivîsîne Û dibê ji wê jî radibe, dibê diçe loqimtê, dibê goştê wehş di nava xwarina te de heye tir endaxim, dibê van çîniya ban dikenin. Dibê henekê xwe ban dikin, dibê gelo eviya vî malê xirab dibe wexta ku bi fiyeta baş difiroşe xelqê, diziya herî mezin, heramê herî mezin dixwe û li vir dera jî tê pirsa goştê wehş dike. Gelo a mirov ya tenê, mirov ya tenê dikare bipîvê çiqas facîa ye ne? Belê. Çiqa facîa Belê, ji vir tişkî dirê hate aqilê. Mesela bîna wî însanê ku Hezretî Huseyîn şehîd kir, hat ji mala re digot xweyîna kêçib kirasê min vaye, li mêja min dibe yan nabe. Ev ya hate aqilê min. Mêrik ecêba van însanê me ku çin mizgefta û van xirabiya dikin, van bêexlaqiya dikin, ecêba ew qa li mêj ji wan re hate mezinkirinê, ecêba vana çiqa li mêjê ku tu wan gunê wan efû dibe. Saet xweş. Amnê ev bigota. Demekî çiqa li mêja ku dikin di navbera her li mêja demek gunayê wan efû dibe ku loma di vî xirabiya xwe de israr tê kirinê. Ser vê xirabiyê bi dewamî disekin qetiyen tavîz nadin. Gelo ew dînê ku em nas dikin, ew ayetê ku Xwedê tê tê xwendinê gerek însanê limêjker gerekî xwe ji bitûnê xirabiya muhafeze bike. Ger ev limêj wî muhafeze bike, xwediyê xwe muhafeze bike. Em wexta em zêde dikin ev limêjker çi tiştê xirab e di vî limêjkerî de ye? Heta di qetilê de jî ortax e, heta wexta qetil tê kirin jî dibê heq kiribû, dibê heq kiribû. Dema ku ew dibê heq kiribû, îsteûzûbîllah yanî tu xwe dikî şûna kê tu vê kelîmê dibêjî, yanî tu vê xwe tu xwe dikî şûna kê? Evê baweriya hanê, vê ewa hanê, vê quweta ji ku digî tu dibê heq kiribû? Gelo tu bi çi zanî ku heq kiribû? A îcar li vê derê Heciyê min tiştê ku em jî serê bêzar in, gazinta me yê mezin, şewata me jî a ev e. Em bêjin ya mesela yek dikarê ha bêje, bêje çima hûn hewqas ser nimêjê sekinîn, sekinîn, ev çi ye yanî nimêj îbadetekî xweş e, tişkî fayde ye, çima hûn serê sekine? Em dixwazin vê teşhîr bikin. Bêje Xwedê ji we razî bê we pir xweş şîrove kir. Aslında ev ne pirse şîrove bû. Mala we ava rexnekî, nirxandinekî gelek xweş bû we kir. Bersiv jî rastî nav de bû lê hê jî ez dixwazim hinkî dî vekim. Sebebê ku însan hatiye vê halê çi ye? Ez bi xwe yek sîstemek e. Ev sîstema hanê ye. Gotiye nimêj şertê dînê îslamê ye. Rojî, hec û zekat û kelîma şehadetê. Ew merivê ku a bi vî hawayî diçê Çînê em bêjin û berê wa didê tişta nerast, sixteyiyê û û tiştê qelb yê nebaş tênê difiroşê miletê xwe û dixapênê û û milet pê têşênê ne wisa mirov pir va tişta têşê. Tu tişkî tênê ji xwe re tu mala xwe de tu bi kar tênê tu bi çavê qencî tu lê dinêrê tu mêze dikê xirab e tu zirar dikê tu pê têşê. Ew însanê vê bikê Yani meriv nika bêje çiqasî însankî xirab e ne wisa yani xirabîkî wisa mezin tê ber çavê meriv. A bi vê zêhniyetê tê vî halî. Ji bona vê nimêj em bêjin tiştekî ji însanê re nake. Yani xilasiya însanê li hemberî Xwedê, li hemberî dînê Îslamê, li hemberî hîsabê Xwedê ti faydekî jê re nake. Bes li wê derê huzûrekî jê re tênê, bes wê derê manewiyatekî wî xurt dike eger ku eger ku zanibe yanî ji bo çi kiriye. Eger ku vica va jî nizanibe ji xwe ji tabê û eziyetê pêştir jî tune ye. A ji bona vê yekê em dixwazin ew nepixandina ku wisa mêj nepixandine wisa mezin kirine em dixwazin wêya bi gelê xwe bidine zanîn, temaşevanê xwe bidine zanîn parve bikin û ev ya jî bi rastî Bi bernameyekî du bername jî nayê ew kirinê nayê safî kirinê. Em bila vê hefteyê jî bernama me dema me qediya. Ez bawerim Xalê Mihemed jî xwe hazir dikir wê tevlî biba. Heftiya pêşiya me de înşallah em ê bêhtirê wê wext dine Xalê Mihemed. Çinku ez zanim Xalê Mihemed jî tijî ye. Dixwaze gelek tişta ji temaşevanê me re parve bike. Dema me vê hefteyê nema te jî her halde xwest bîna fireh ew bike. Dema pêşiya me de înşallah. Belê temaşevanên hêja îro jî em gihatin dawiya bernama xwe hetanî bernameyek din hûn şad û bextewar bin bimînin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله.